Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û xwesin her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Gelê temaşevanê min tev de bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen ve sehlen. Weşaneke zindî me bi hev re em ê înşallah dest pê bikin. Wek kinîtî bê Allah Teala çi anî ser ziman çi kire nasîb ji me re înşallah. Em ê bi hev re ayetên Allah Teala înşallah em ê bi hev re bi bîr bênin. Van hevalê ku selam dane em ji wan re dibê wa aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Gelê temaşevana. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ayeteke pîroz de Rabbê alemê wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim. İnne şerred devabbi indallahi as-summul bukmul lezî la yaqilun. Pîsê tişta bi rih li cem Allah Teala kîjan in? Ewanê ker, lal, kor ku aqlê xwe naşixulênin. Kîjan sûrete niha nayê bîra min, ayeteke wilo. Tişta zîrûh, zindî, bi rih ê herî pîs li cem Allah Teala kîjan in? Ewanê ker, ew ê lal, ew ê kor, aqlê xwe ku naşixulênin. Ker e, yanî çilo ker e? Yanî dengê heqiyê, dengê Îslamê, dengê Quranê nabê guhê xwe. Kor e, yanî heqiyê nabînê, ayetên Allah Tealayê kaînatê nabînê. Î lal e, yanî heqîqeta nabêjê, nayênê ser ziman. Aqilê xwe naşixulênê, nabê ev kaînat çilo çêbûye, kê çêkiriye. Ev telefona di destê me de, ev programê wê, ew bernamicê wê ji ber xwe ve bê çilo çênebûne yekî çêkiriye. Ev kaînat roj û heyv û stêrk û erd û asîman û dar û ber û team û fêkî û heywanat. Ha ev teamê ku hûn dibînin. Bi kurmanciya min ji wan re dibê gul şîranî. Mesela ev sêv. Avana hemû hostayekî wa heye. Ha ev pelê darê, ev dara ha, ev şînayî ji ber xwe ve çênebûye. Avan gul şîraniya hûn ê dibînin gelî temaşevana. Gul şîranî. Bi kurmancî em ji wan re dibêjin. Avana bi wa dara va kê çêkirina û ji bo menfîeta me însana ev vîtamînê di vir de Allah Teala tam li gorî bedena me însana çêkiriye. Bê çawa ji ereba mazot re dîzel re mazot jê re lazim e bi benzînê naşixulê. Ereba benzînê bi mazotê naşixulê. Ew mazot wê dişixulênê. Benzîn nikare wê bişixulênê. Eynî wilo ev taam û fêkî û xwarinê, gidayê ku Allah Teala di kaînatê de çêkirine hemû li gorî bedena me însana çêkiriye. Û Allah Teala mesela di havînî de hinek fêkî û taam li wilo didê Ku di havînî de ji me re lazim bin. Di zivistanî de di wê serma û seqemê de Allah Teala hinek taam û fêkî çêkirina ku hingî ji me re ji bedena me re hewce bin. Ev qa taam û fêkî ji ber xwe ve nehatine û çênebûne. Heta aqilê xwe bişuxulênê bê ma kê ev çêkirina? Rabbekî wê, hostayekî wê heye. Ê de ka êdî ew Rabbê ku ev çêkiriye helbet ji me re qanûnek jî şiyandiye em wê qanûna wî nas bikin. Em jê re îtaet û teslîmiyetê bikin. Ha ku te aqilê xwe te wilo şixuland û tu jê re teslîm bûyî ev ê qenc ev a. Naxwe ku wî aqilî neşixulînî. Bê qey hema em hatine vê dinyayê û ev dinya çêbûye em bi keyfa xwe bin û ser û dilê xwe bin. Dilê me çi bixwazî em wê bikin. Ji me re qanûn û nîzam ne lazim e, nîne. Em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêbikin. Eva yê pîs li cem Allah Teala ev e. Inne şerre dewabî indallahi pîsê zîrûha, pîsê zindiya ê bi rih li cem Allah Teala ev in. Ê herî pîs ev e. Û ji xwe di ayeteke dinê de Allah Teala dibêje Dibê qelbê wa heye fam nakin, guhê wa heye hes nakin, çavê wa heye nabînin, dibê ûlaîke kel en'amî. Avana dibê weke dewaran e, weke heywanan e, bel hum adallu sebîla ji heywanan jî bêhtir riya xwe winda kiriye. Naxwe însanê ku Çavê wî ayetên Allah Teala nebînê. Ha ev ayetek Allah Teala ye. Ha ev sêb ayetek Allah Teala ye. Ev dar ayetek Allah Teala ye. Tiştê di kaînatê de hemû erd û asîman û roj û heyv û stêrk evane hemû ayetê Allah Teala ne. Qur'ana pîroz ayeteka ku tê xwendin. Di van ayeta nebînê. Di aqilê xwe neşixulênî, Allah Teala dibê evan însanê wilo weke dewaran e û ji dewara jî bêtir ya xwe winda kirine. Belê gelê temaşevan. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu Seyda. Seyda Mala Feyzullah. Serçavar aleyküm selam. Ehlen ve sehlen. Van hevalê dî jî. Hmm. Belê gelê temaşevanan. Dîsa ayeteke pîroz ji kitaba Rabbê Alemê ji Qur'ana ku Allah Teala ji me re şiyandî ji bo ku bibe qanûn û nîzam. Allah Teala me wiha hişyar dike. Dibê wesari'u ila mexfîretin min rabbikum ve cennetin arzuha semawatu vel arz uiddet lil muttaqin. Dibê wesari'u bilezênin. Acele bikin. Pevre pêşbaziyê bikin. Surat, Wesari'û, hemû wîl wîl bilezênin. Îla mexfîretin min Rabbîkum, bal wê efwa ku ji cem Rabbê we ye. Îla mexfîretin min Rabbîkum, bilezênin bal wê efwê ve, bal wê mexfîretê ve. Ecele bikin, bilezênin. Mana vê çi ye? Tê fêhmê ku em însan îllah bê xetana gunehna bikin. Em ne melaîket in ku em guneha nekin. Û em ne pêxember in, em ne masûm in ku em em guneha nekin. Em bi hemdê xwe, bi riza xwe guneha nakin de ku me kir jî îlla ji me peyde bûn jî Allah Teala dibê ez xefûr im navekî min xefûr e mexfîreta min efwa min heye bi bal wê efwa min ve bilezêne. Ê ew jî wê çilo çêbê? Bi tewbekirinê vegera bal Allah Teala ve bi taet û îbadet Emr û fermanê Allah Teala bêne cih. Tişta ku gotî bike, bike, tiştê ku gotî neke, neke. Hat bê bal wê ve bilezênin. Û we cennetin û bal wê cennetê ve bilezênin. Wê cenneta ku arzuha semawatu wel arz. Ferehiya wê erd û asîman. Ferehiya wê weke erd û asîmane ye. Bal wê cennetê ve lezê bikin. Îdî ev cennet ji kê re amade bûye gelo? Ew cennet jî uiddet lîl mutteqîn ji mutteqiya re hatiye amadekirin. Mutteqî ê ku teqwayiyê dikin. Teqwa çi ye? Ku xwe ji cehenemê diparêzin. Parastina ji cehenemê çilo çêdibe? Teqwa ew e tiştê ku Allah Teala û Resûlê wî emir kiriye ku gotiye bikin, tu bikê û tiştê ku gotî nekin, qedexe û heram û yasax kirî tu xwe jê dûr bikê, ha teqwa bi vê çêdibe. Bi vê nakê teqwayî çêdibe, ev cenet ji van mutteqiya re hatiye amadekirin. Weke ku di ayeteke dinê de serê sûretê Beqere dibê Bismillahirrahmanirrahim Elîf Lam Mîm Zalikel kitabu la reybe fîhî Ev kitaba henê ti şek û şubbe tê de nîne. Huden lil mutteqîn. Ev kitab ji mutteqiya re hîdayet e. Ji mutteqiya re rênîşan e. Rêşanî wa dike. Ew kîn in mutteqî ellezîne yu'mînûne bîma unzîle îleyke. Ew ê ku îmanê tênin bi wê kitaba ku ji te re hatiye nazilkirin, ku Qur'ana pîroz. Wan kitabê we ma unzîle min qeblîk ew ê ku hatine şiyandin beriya te ku Tewrat û Încîl û Zebûr e baweriyê bi wa jî tênin we bil axîretî hum yuqînûn û baweriya wa bi axiretê heye ha ulaîke ala huden min rabbîhim ev ji teref Rabbê xwe ve li ser hîdayetekê ne li ser riyeka rastê ne û ulaîke humul muflîhûn û yê ku di kar û qezencê de ne ev in. Û ew ê gol mêj dikin û zekata xwe didin. Evanan in ê mutteqî. Ha cenet ji vana re hazir bûye. Bal wê bi bilezênin ê leza ji vê jî belaş çênabê. Weke niha te herê deverekê bilêta te nebê. Tu bêzê bi otobêzê çim te bilêta xwe nebirîbê. Tu bêzê bi teyarê çim te bilêta teyarê te nebirîbê. Bê bilêt Xwediyê otobêzê te li otobêzê siwar nake, xwediyê trênê, teyarê te lê siwar nake. Divê ku tu ji bo wê bilêtê tu xebatekê bikî. Ê heta tu bilêtê bikirî divê ku perê te hebin. Tu ji xwe re bişuxilî ku tu pera bi dest bixî. Û tu herê cihê bilêta tu bilêta bikirî, tu wê tebê bibînî û tu herê li otobêza xwe û tu li teyara xwe siwar bibî. Ê Allah Teala jî dibê bal wê wê mexfîretê ve û bal wê cenetê ve dibê bilezênin. Ê Jê re tebek lazim a, jê re xebatek lazim a, hinek qanûn lazim in. Tu wa qanûna newênê cih, ew cennet û ew efû nayê bidestxistin. Ew cennet û ew efûkirin nayê bidestxistin. Û ji xwe di ayeteke dinê de îdî behsa cehenemê dike, Divê fettequn nare letî weqûduhen nasu wel hîcaretu uiddet lil kafirîn. Xwe biparêzin, xwe muhafaza bikin. Ji wî agirê wekû ku pêketina wî bi keviraya û bi insanaya, ew agir ji bo kê amade bûye? Ji kafira re, uiddet lil kafirîn. Ew agir ku ji kafira re amade bûye. Xwe ji wî agirî xwe biparêzin, xwe muhafaza bikin. Ew jî wê çilo çêbê bi îman û emelê salih. Mesela îman, baweriya bi Allah Teala, baweriya bi Resûlê wî, baweriya bi kitabê wî, baweriya bi melaîketa, baweriya bi qederê, baweriya bi roja qiyametê. Tiştê ku Allah Teala û Resûlê wî gotiye helal, Tu yê helal qebûl bikî. Tiştê ku Allah û Resûlê wî gotiye heram, tu yê heram qebûl bikî. Tu îtîrazê lê nekî, tu henek û tinazê xwe pê nekî. Dema ku tu henek û tinazê xwe bi qanûnê Allah Teala tu bikî, însanekî ku henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala bikî, ew dibê çi? Ew dibê kafir. Ew dibê kafir. Haydî dibê ku vana qebûl bike wê bi vî hawayî xwe ji wî cehennemê ji wî agirê wê xwe biparêzênê û wê bilezênê bal wî agir cenneta ku ferhiya wê erd û asîman in û bal wê efwa Allah Teala be. Belê gelî temaşe vana kamera çi pirsê we hene. Hmm. Van hevalê ku diyarî şandin em ji we re dê mala we ava Xwedê ji we razî bê ji bo va diyariyê we jî gelê temaşe vana. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat Seyday. Wan Abdülvahid aleyküm selam. Xwedê ji we razî bê sîna. Ser çavara ehlen ve sehlen. Temaşana avakê baxin. Elhamdülillah. Ava kezebê me hinavê me ziwa bûn. Gone bi ava Allah Teala bê. Em ê çawa bikin? De heydî. Em hemû Tiştê ku însan çê dikin ew jî dîsa ê Allah Teala ne. Em wa dibînin lê ya ku Allah Teala çê kiriye em nabînin. Ev sêb û team û fê ji ber xwe ve çêbûye. Ev ava ku ji va çema û ji va kehniya û ji ewra Allah Teala yek gotineke dî tu nikarî bêje. Tu nikarî devê xwe jê vekî. Evane nimetê Allah Teala ne. Qencî qencî Allah Teala ye. Wa ma bîkum min ni'metin fe min Allahî. Çi ni'metê ku cem we ne, di destê we de ne li ba. Wa ma bîkum min ni'metin fe min Allahî. Çi ni'metê ku cem we ne, di destê we de ne li ba we bin, ewana fe min Allahî ji cem Allah Teala ne. Yanî çi dibê bila bibe. Îlla tu li ser erda Allah Teala tu ji wan malzemê ku Allah çêkirî. Mesela tu bê ez ê xanîkî çêkim. Ew xanî erê bi destê me însana çêdibe. Ê ew dest kê da me? Allah Teala da me. Ku Allah kevir e, qûm e, çîmento ye. Ê ku ev jî Allah Teala neda bane me. Em ê xanî bi çi çêkin? Tê bê ez ê hundirûyê xwe germ bikim zivistanî. Ê ew dar, ew şewat, ew komir, heger ew petrol ku Allah Teala nedê. Ê tê çilo germ kirbana? Yani çi nimetê ku destê me de ne femînallahî ew ji cem Allah Teala ne. Îdî zehfê însana nimet Xweyê wê heqîqî Allah nabînin. Bi destê kê ye? Weke niha dara sêvê sêva bi xwe ve çêdike ez bêqey ev sêv ya wê darê ye. Ya ne wê darê ev sêv bi xwe ve çêkiriye. Ew dar bêaqil e. Hişê wê nîne û minas nake. Nizanî ku bê wele ji însana re sêvek lazim e ka ez ê ji wan re sêvê çêbikim. Dara pirteqanê ya mûzê ya ya hejîrê ya gwîza welhasil. Aqilê wê nîne. Kê ew program daye wê dara sêvê ku ji min re sêvekê çêkê? Kê ew program daye wê dara gul şîraniya ku vana çêkê? Bi tirkî ji ber dibê qûşbûrnî. Kê dayê da? Ew dara gwîzê, ew lemê kundir, lemê şebeş, ê petîx. Ê însan wextê ku aqilê xwe yê bêaqilî bê qey vê dara sêvê sêv da min. Ya dara sêvê te nas nake. Weke niha di mala te de di malê me hemû de cîhaz, mekîne hene. Mekîna cil şiştinê heye, ya firaq şiştinê heye, ya ku xwarinê dicemidênê heye. Ya ma ew hesin Ew mekîna firaqşo, cilşo. Ji ber xwe ew hesin peve nebû nego wela ka ez ê xwe peve kim û programa cilşîştinê ez ê li xwe bar bikim û ez ê herime mala filan keso ez ê cil carê cilê wa bişom. Na, ew hesin bîr nabê. Însanekî weke me. Ew hesin peve kir, ew program li wê cîhazê bar kir û cila tişwê. Qencî ne ya wê mekînê ya. Ew cilşîştin ne qenciya wê mekînê ya. Ew cîhazeka aqlê wê nîne, hesin e. Heja wê ji te nîne. Yê ku ew însan, ew însanê ku ew cîhaz, ew mekîne cilşo çêkiriye û program wilo eyar kiriye ku cilê te bişwê. Ew qencî qenciya wî ye. Em ê bê te ev kiriya heqê te ku vê mekînê bi çi qasî ye? Ev mekîne bi sê milyar e. Ha ji te re sê milyarê te û ka wê mekînê. Mesela me qenciya wî dayê de qencî qenciya wî ye. Ne qenciya wê mekînê ye. Êdî ev dara sêvê jî ne qenciya darê ye, ya Allah Teala ye. Însanê ku baweriya wî nebe yê kafir dibê na wala tu ji ber xwe ve çêbûne. Ê na xwe ew cîhazê li mala te jî ji ber xwe ve çêbûne. Şikrê Allah Teala ên xweyê nimeta ê heqîqî şikrê wî nakin. Ê ku bi destê wî çêbûye şikrê wî dikin. Dibê wala vî însanî ji me re ev cîhaz, ev xizmeta he kir. Ya û dîsa jî ew xizmet dîsa ji nimetê Allah Teala ne ew hesin bê, ew naylon bê, ew maden, ew cam, ew plastîk dîsa hemû yê Allah Teala ne. Ku Allah Teala nedabana wê çawa bê? Weke niha Em mînakekê bidin. Allah Teala di Quranê de ji bo ku mînaka her tim tênê em jî mînaka bidin. Welillahil meselul a'la. Ji xwe mînakê herî xweşik û spehî yê Allah Teala ne. Mînakê herî spehî yê Allah Teala ne. Ava ku em bêjin jî dîsa ne ya me ji ber xwe ye. Allah Teala dîsa anî ser aqlê me hişê me. Mîsala herî xweşik yê Allah Teala ne got Quranê de gotî Niha em û çend heb hevalê xwe çend heb heval pêşeş heb însan bi hev re çûne bajarekî gundekî mêvandarî. Çûne malekê xwediyê malê deriyê xwe ji wan re vekir. Got kerem kin wene mala me. Destûra mala xwe destûra wan mala xwe da got de kerem kin aha vaye mutfaq. Çi ji we re xwarin lazim bê, hava xwarin, hava firax, hava tûp, hava ocax. Ji bo xwarin çêkirinê bê çi xwarin çêkirinê bê çi malzeme lazim in, çi cîhazat lazim in hemû li wê dê hazir in û destûra me lê da ku hûn serbest in. Ez bi xwe eleqa xwe pê nayênim, mal mala we ye, hûn çêkin. Di nav me de pêşeş hebin însan in. Yek hevalekî me aşçî ya, xwarinê zanê çêkê, em avê dî em nizanin çêkin. Em jî em karin arî bikin ber destê wî tiştine arî bikin. Hevalekî me rabû kete mutfaqê de, li mutfaqa wî camêrî, wî xwediyê malê. Ji me re xwarin texlît, texlîtina xwarin ne wilo xweş çêkirin. Piştî ku xwarin çêkir û me xwar, me em têr xwe me jê xwar. Heqa ku ewil em şikrê xwediyê malê bikin. Em spasî û şikrê xwe hemd û pesin em ji xwediyê malê re bikin. Yan ji wî hevalê bi me re ku xwarin çêkirî aşçîtî çêkiriya. Ewil heq heqê kê ye? Ê li vê dê qismekî ji me, hinek ji me heval e. Ji ewil ji xwediyê malê re got mala te ava û em ji te re teşekur dikin û qenciya te heye û spasiyê dikin û dua jê re kirin. Behsa wî kirin û piştre ji aşçî re jî got wela destê te sax bê baş e wela te te çêkir. Û qismek ji me ji xwe qet xwediyê malê nahesibênin, xwediyê malê tune dihesibênin, dibe tune ye. Û ji wî hevalê xwe yê aşçî ku di mala wî camêrî de xwarin bi destê xwe çêkiriye, qenciya wê dirê hemî dikine didine ya wî. Ya qencî ne qenciya wî ye. Qencî ne qenciya wî ye. Êdî qismek însan jî niha wilo ye. Allah Teala em xuliqandin di malzaroka diya me de em ji tilopek ava em xuliqandin. Em ve ceale lekum es-sem'a vel absara vel afidete qelîlen ma teşkurun. Allah Teala di zikê diya me de em xuliqandin guh da me, çav da me, qelb da me, gurçik, kezeb, telî, dest, ling, aqil ev qas nimet dane me û peyra em anîne dinyayê. Dunya ji me re raxistiye bi her texlîtê tiştê ji me re lazim bin. Ew qa nîmet dane me. Evan însana qismek jê vanê kafir. Qenciya Allah Teala nabînin, nimetê Allah Teala nabînin. Lê bi destê dî însanekî tiştine ku çêbûbê, tiştekî ku bi destê însana çêbûbê dibe ya qencî hemû qenciya wî ye. Ev nankorî ye. Rabbê alemê dibê qelîlen ma teşkurûn ve qelîlun min îbadiyeş şekûr. Ev hûn çiqa hindik şikir dikin. Ebdê min e şikirdar hindik in. Erê, gelê temaşevanan. Em ê dîl vêdirê weşana xwe zindiya me bi dawî bikin. Mala we tev dava xwe tane ji we razî bê me di xêr û xweşiyê de. Dema me bes e. Zehm nema Gelê temaşevan me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. İnşallah car carna hal û fırsat çêbû em ê weşanê zindî inşallah em ê çê bikin. Me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Erê.